يعني مجي وك قوميتا کوچبرên Serêkaniyê rewşa dawî me baş şopan yek nav van rewşên sereke rewşa yek rêzî yek yekîtiya em karin bêjin di navbera partiyên siyasî hêzên siyasî di Bakur û Hilatê Sûrî û di Rojavayê Kurdistanê de ew jî pir me girîng dît ji ber ku yek ji bo pirsgirêka Kurd giştî dido ji bo em karibin ev mafên got îro di destê rêveberiya Xweser de ye û bi keda sala û berevaniya Qesedê de em ji wek koçber me erkek li ser xwe dît ku em jî bivin şirîkê hilwestekê em bidin ji bo em vê yekrêziyê em hinkî wê bînin yanî em rewşa xwe wek koçber jî em hinkî tê zelal jî bikin. Em dixwazin ji gelê xwe re ji